50 yê 52 50. Qemîsê bi 8000 bi 3000. Zivirîna pareyê xav bûye. Pare ji hikûmetê kêm diçîte berîka xelkî, xelk jî bernadede berîka dikandara. Ev e hemî piştî kêşa budce û mûçe û DAIŞ û dolarî. Dikandar spêdê ta êvarî xebenka dikanê heldayî dihêlin. Êvarî di xema kiriyên xwe de berev mal ve diçin. Ez serê heyvê îcara min musteheq e, îhtîmal e ez deyn kem yanî min her her neqil berî nûke min berî heyv yanî berî bi heyvekê min îcara xwe hazir dikir ya sê heyva. Îcara muwelîde ev salet giran bûn yanî muwelîde em pêr 16 hezar e berî nûke 4000 bûn 3000 bûn yanî xwe kuşt ba 5000. Xelk û dikandar tenê temaşeyê êk û du dikin belê berîkên vala nahêlin ew pêk bihên. Qeyrana nûkeya aboriya Herêma Kurdistanê ne tenê kartêkirin xwedanên dikanên biçîk û projeyên biçîk kirîne. Belkî ew ên umêd jî heyîn projeyên xwe berfireh û mezin jî bikin kartêkirin lê kiriye. Segvan ku jî wî 35 salek e berî nûke li Zaxo, Hewlêr û Silêmaniye û gelek cihên dîtir mijîlî vekirina pîşangehên firotina kelûpelên navmalê û lênangehê bû. Li ber bû tenê li Duhok şeş tayên pîşangeha xwe lê veket. Belê bêbazariyê wekiriye wî nûke 20 hewiyên kelûpelan li Çînê ragirtîne û tenê tayek ji pîşangehê vekir. Mal mî te mexzena ve. Wextê neyê te mexzena ve tabiî tu mecbûrî erzantir bifiroşî. Tu xisaretiyê jî bidey ne bo te nexeme bes tu pareyê bînî çunku tu daîmen mirovê ticaretê diket mihtacî pare ye. Şol tu mecbûrî dê zehiyê de ye. Wextê sîk nemîne neyê te firotin tu dê firoşî bi xisaretî jî dê firoşî. Sere raykêşa nehatina mûçeyî û helbez û dabeza bihayê dolarê jî wekiriye. Xelk zêdetir bi hişyarî serederiyê digel bazarî biket. Lew nûke bazar wekî gomeka menge. Yusuf Ehmed Rûdaw.